Hevserokên giştiyên Partiya Demokratîka Gelan Pervîn Buldan û Mithat Sancar li İstanbulê di merasîma bîranînê li ser gorên karsazên Kurd Sevaj Buldan, Hacı Karay û Adnan Yıldırım da axivîn. Karsazên Kurd Buldan, Karay û Yıldırım di sala 1994 de li İstanbulê ji otelekê hatibûn revandin û piştî du rojan cenazeyê wan hatibûn dîtin. Di salvegera mirina her sê karsazên Kurd de li İstanbulê li ser gora merasîmeke bîranînê hat li derxistin. Di merasîma bîranînê de hevserokên HDP û hin parlamenterên HDP û her wiha malbat û hezkiriyên karsazên Kurd jî tevlî vê merasîmê bûn. Hevseroka HDP û hevjîna Karsaz Sevaj Buldan Pervîn Buldan di bîranînê de axivî û diyar kir ku Buldan, Yıldırım û Karay bi agahiya dewletê hatin qetilkirin û wê got ku ew ên hesabê vê yekê bipirsin. Sedat Peker'in açıklamaları öyle sıradan açıklamalar değil. Daxuyaniyên Sedat Peker ne daxuyaniyên ji rêzê ne. Carekedin itiraf dikin ku Mehmet Agar û koma xwe ku Jerê Buldan, Karay, Yıldırım, Apê Musa, Mehmet Sincar û Ferhat Tepe ne. Lê carekedin kesên ku welat bi rêve dibin, xweker, kor û lal kirine û her wa gavekî navêjin û naxwazin ku ev bûyerana werin ronî kirin. Hevserok Buldan bi berdewamî jî destnîşan kir ku tevî derbasbûna 27 salan jî ev bûyer nehatiye ronîkirin û wê diyar kir ku evên ji bo ronîkirina van bûyeran tê bikoşin. Her yerde, her zaman. Em ê li her derî daxwaza xwe ya edaletê bikin, em ê dev ji têkoşîna xwe ya darizandina Mehmet Agar û Tansu Çiller bernedin. Bu mücadelenin peşini bırakmayacağız. Piştî axaftina Buldan, Hevserok Sancar jî axivî û wî jî destnîşan kir ku bi tecrübeyên berê diyare ku ev kareke dewletê yê organîze kiriye û wî diyar kir ku kuştina karsazên Kurd polîtikaya tev de ya şer ya dijî Kurdan bû. O topyekün imha politikasının bir parçası olarak Vî şevî cimarek ji karsaz rewşenbîr nivîskar û siyasetmedar hatine kuştin û bi 10,000 cinayetên kiryarên nediyar pêk hatine. Em kesê ku jer naz dikin û em dizanin bê ev kuştin bi çi awayî û bi çi armancê hatiye kirin. Hêjeyî gotiniya ku kuştina her sê karsazên Kurd tevî vekirina dozan û darizandina hin kesan jî heta niha nehatiye ronîkirin. Min botanî Deng Amerika, İstanbul.